Evde radyoya denge gele. Jinavedan uçana radyo denge gelden başkodarın heja iri 21 Nisan 2025 düşem li Brüksel saat 8'de lamede çağırdı hemen uçendina var ojede peşkeş bikin despek geçen serin uçenme. Şanda eden parti jibu kurebe raporu hevditine bike çun imrali. Riskal serjanası süreye önder gelek izede. Serik vekilin komadan parti ve veziri adalet ererine. Girtiyen nefeş nayın berden zaxtenini sergirtiyan berdevam dike. Lideri Katolika Papa Francis jana xwej desta. Operasyon alı kampa holi duruja çaremin de berdevam dike. Dubareden başkodarın hecem dest ve berfiriyan uçeyin xwedikenin şanda eden partiye bu hevditine berbi İmraliye ve reketin. Endamı şanda İmraliye eden parti Pervin Buldan Parizeri Büroya Hokkaya Set Salih Faik Özgür Erol. Bu hevditine birey rapora berbi grava İmraliye ve reketin. Devditin asiyeminde Ligel Pervin Buldan'ı sürü önder her ve hevseruken gişinden parti Tülay Hatimoğulları u Tuncer Bakırhan Jiparizer'in büroya kıyaset Salih Cengiz Şek Faik Özgür Erol siyasetmedar Ahmet Türk Cicih girtibun. Reyber apo devditina büstafte sıbatete tebi endam şanda İmraliye u hevalen koyen girdiği banga ayşçı ucvaka demokratik gir. Endam şanda İmraliye'den partiye sırı süre önder u Pervin Buldan'dı çarşıva pevajüede ve dehe Nisan'da bir seri Komar Tayyip Erdoğan'a hevditin girin. Le bende buku endam şandeye pişti hevditine biçin İmraliye. Le beleji endam şandeye sırı süreye önderdi pazdehi Nisan'da kriza dil derbaskır. Önder hejili İstanbul'e le nehoşhane le beşa leherina avarte de tedavi girin. Riskal serjiyana sırı süre önder gelek izede doktoren endame heyta İmrali Userik Vekili Meclisiye'den parti sırı süre önder daxuyanekta. Daxuyaniye naxoşxanede hat gotin naxoşemel beşa çavderi avarteye u duruja şeşemin de hinji metersiyal serjiyanavi devam dike. Risk geleke bilinde u tedaviyevi devam dike. Doktor Enmeyen Dil Roja Şemiye Brengeke plankiri revizyon önderkirin ucar kedin singa naxoşeme hate vekirin. Hat ditin kud hündüre singede cihe ameliyete pakıje enfeksiyon nebuye ticiheki ameliyeteyi kuyunjete nine. Ya her girinci medit ku Ali rastı yedil dilve. Ali rastı yedil ku de ameliyata despeke dikkat ne dilviya be tamami ne beji des be levandın ekiriye. Le monitora liber sere nehoş xata levandın ya rehjene nehoş dilve. Bu pişkiriya cihaza Ekomo cihana pişkiriya bedilre tedaviye naxoşeme devam dike. Tedaviye da xuyanide fikaren wan enciti ser rewşa nörolojik hene risk hinji geleke bilinde u hat gotin ve be sabır li bende bisekinin. Serik vekilen koma den partiye ve bir vezire adalet rünen. Den parti tekilleri Ruşa Tendürüstiye ya endame şande İmraliye sırı süreye önder daxuyanida. Daxuyanida ve hat gotin. Tedaviya sırı süreye önder Ali Beşar Çavderi avarta yalı naxoşxaneye tutome. Partiyame beheviye kemezili bendeye ku önder demek ki her inezde baş bebe. U xabaten xwele cihe mayı bedomine. Dibe mücarede partiyame uraya gişti hassasiyete kemezin nişandı de. Le mıxabın nuçen spekülatif en alakaya wan brasti renine tem bilevkirim. İddiaya kute gutin ku veli şuna sırı süreye önder keseki adın aheta İmraliye'de cih bekire rastnine. Partiyame ev mijar negirtiye roje vaxwe u nikaş li ser nekiriye. Beriya her tişti daxwaza partiyame eveku sırı süreye önder baş bibe. Her vaha jiber rewşa tendürüstiye ya önder u karu bare zedeye Pervin Buldan eline xoşxaneye ve seruk vekile koma partiyame bu vazareta adaletere hevditine bike.
Em aştiye mayinde bikin û jinan bikin kirdeya pêvajiyê. Piştî banga aştî û civaka demokratîk a Rêberapo Meclîsa Jinana Dem Partî ji bo pêvajiyê xebatek berfireh da destpêkirin. Berdevka Meclîsê Halîdê Türkoğlu têkildarî pêvajî û xebatên ku dimeşînin ji rojnamavan Melek Avcı re axivî. Halîdê Türkoğlu pêşî balkşanser rola jinan a di pêvajiyê de û wiha got. Piştî bankê me nîqaş, meşand û nexşereyek da pêşiya xwe. Me bi partiyên siyasî û parlamenteran re hevdîtin kirin. Ev hevdîtin cara ewil pêk tên. Me derbarê pêvajiyê avakirina aştî û civaka demokratîk de rola jinan nîqaş kir. Xebatên me wê bi van hevdîtinan bi sînûr nemîne. Em ê li gelek bajaran bi platformên jinan re nasnameyên cuda re bêngel hev. Ji bo jin di pêvajiya aştiyê de aktif cih bigirin em xebatê xwe didomînin. Halîdê Türkoğlu diyar kir ku derbarê pêvajiyê de desthilatdariyê hê gavek jî navêtiye û haberdewam kir. Ji bo aştî pêk were divê desthilatî gavên ber bi çav bavêje. Gerîla TV dîmene çalakiya li Zapê weşa navê ragihan û çepemeniya HPG li ser çalakiyê ev agahî dabû. Destwerdana hêzên me ya li êrîşan 18 Nîsanê saet piştî nîvro li herêma Şîît Delîl a Rojavayê Zapê li qada berxwedana ya sêrgê li obûsek û bombe li çeperên me dibarandin bi droneyeke kamikaze ji alî yekîniya me ya Şîît Axîl Mûş ve hate îmhakirin. Çalakî ji bo bersivdana li êrişên giran ên artêşa Tirk a dagirker hate kirin. Xelkê Kamışloyê ji bo Rêberapo meşekê li dar bixe desthilatê Tirk pergala îşkence û qirkinê ya li dijî Rêberapo didomîne. Tevî banga wî ya ji bo aştiyê ku di 27 Sibadê de raya giştî şandeya İmraliyê hatibû ragihandin lê dewleta Tirk têcî tê didomîne. Şêniyên bajara Kamışloyê dê sibe bi duruşmeya demdema azadiya fîzîkî ya Rêberapoya meşekê li dar bixe. Meş saat 11 de ji çarxereya Osman Sebir dest pê bike. Komîteya Amedekara Meşê civîn li dar xistibûn û serdana meclis û komînan kiribû. Meşên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêberapo dê li bajarên din ên kantona Cizrê jî werin li dar xistin. Şêniyên Qamişloyê gotin divê desthilatê Tirk gavên cidî bavêje heya pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêberapo em ê li qadan bin. Heya niha serokê me rizgar nebiye fîzîkiyan di nav me da gerest berî vê hîn bi mahakê jî serokê me di nav me da ciyan kira rizgar berçavê me got berçavê hemû dinyayê bêlê bi deraw nizîkî qediya Kurdî dibe. Erdogan berê da jî axaftina xakir û Kurdik li kibê ez ê şerê wî bikim me got belkî meesa we ele inû teغîrat hatî çêkirin di mêjê xwe da li xwe vegeriye ji bo rindîk xwe bike lê xiyayê di tasarrufê wî da di axaftina wî da di kar û barê ew dike da hîn û hîn xerabtir dike û çêtir nake ew di şerê wan dike ma çawa ev însanetê bike ev însanetir cem wî tune ye em min got carek din em ji dewleta ra dibin berçavê we bêlê ye û hîn dibin em însanetî û heq û hiqûq heye ka heq û hiqûq em dixwazin dextek wek ji gelê Kurd ji alemê da dewletê da milletî da bidin ser dewleta Tirk hinekî ceddiyet dîska mesela pirsgirêka Kurd bibe besej xwîniya ra seroketên tim destê xwe dirêj aştiyê kiriye lê bersiv tim şav dît. Çavê girtî Boltan nabîne destevî Tunê tevî biryara dem hemejînayê berdan. Civan Boltan di 24 Nîsana 2012 de li coltarê navçeya dara Henê ya Çewligê di şerekê de bigiranî birîndar bû. Ji ewil gotin miriye lê piştre hat farkirin ku hêj dijî. Destekî wî hate amputekirin çavêwiyê çepê kur bû û çavêwiyê rastê jî ji sedî heştîna bîne di mejiyê wî de jî parçeyê şerepnele hene. Dadgeha cezê giran a Amedê Boltan bû muhebbeta giran ceza kir. Li ser serlêdana parêzeran Dadgeha Mafê Mirovan Ewropayê dememe biryara Dadgeha Tirk betal kir. Dadgeha Tirk dîsa jî di cezayê dardêkirinê de ısrar kir. Malbat û parêzerên Boltan divê mijarê de gelek serlêdan kirin lê tu encam bi dest nexistin.
xistin. Dayika ciwan Nazime Boltan tekildarê rewşa kurê xwe wiha got. Piştî kurê min hat girtin tedawiya wî baş nehate kirin. Rastî muameleke xirapat. Ji ber tedawiyê wî nekirine çavên wî bi temamî kor bûye. Destekî wî tune ye û yê din jî pirsgirêke divê demildest were berdan. Malbata Hamid Hüseyin Nejat peyamek jinetewêniyek bûyî re şand Kurdê bi navê Hamid Hüseyin Nejat Haydaranlû di tirma sala 2024 de bi îtayên demtiya PKK li Îranê hate girtin. Niha li bajara Ürmiyê girtiye û cezayê darvêkirine li hate birîn. Ji bo betalkirina vê biryarê malbat û kesûkarên wî li ber datiya şoreşeya Ürmiyê di çalakiyê de ne. Her wa ji nûnerê taybet amafê mirovan a netewêniyek bûya li Îranê May Sato û rêxistina Afyoya ya nav neteweyî re peyamek şandin. Daxwa ji van saziyan kirin ku pêşî li darbekirina girtiyê siyasiyê Kurd Hamid Hüseyin Nejat Heydaranlû pêgirtin. Ji ber nerazîbûnan pêkarîna ceza hate paşxistin. Lê metirsiya li ser jiyana girtiyê siyasiyê Kurd Hamid Hüseyin Nejat Heydaranlû devam dike. Ji bo girtiyê nexweş ser li Wezareta hate dayîn Mehmet Emin Cam heft û sê saliyê li girtika çîpateya Kubûniyê ya Elîhetê girtin û di 16 Nîsanê de krîza dil derbas kir li nexweşxanê Elîhetê tedawî kirin û rewşa wî giran e. Parêzera Cam Nezahat Çelen derbarê müvekkîla xwe de wiha axivî. Müvekkîlê min beriya krîza dil birin nexweşxaneyê û şeveke li Wurma. Pişre di 16 Nîsanê de dîsa birin girtiye. Di 16 Nîsanê de min pêre hevdîtin kir û min dît ku pirsgirêk ciddî ye. Müvekkîlê min got serê wî pir değişe û ev yek ji ber mezinbûna Timûrê ye. Her ku diçe çavên wî jî nabînin hêdî hafızaya xwe jî wenda dike. Parêzer Nezahat Celen Balk Şanser helbesta ATK û got ATK jî siyasî hareket dike. Me di 18 Nîsanê de ser li Wezareta Dadê da encam derneke. Divê demê dest müvekkîlê min Mehmet Emin Cam were berdan. Lêgerina taziya li dijî xizmên girtiyan ji Wezareta Dadê hat pirsin. Li girtika Rihaya tîpa têya bi hejmara duduya lêgerîna tazî li malbatên girtiyan ferz dike. Parlamentera Dem Partiya Rihayê Dilan Kunt Ayan mijar bire meclîsê û xwest ku Wezîrê Dadê vê mijarê bibersivêne. Ayan diyar kir ku malbatên wê sepanê red dikin jî tên derkirin an jî mafê wan ê hevdîtinê tên asten kirin. Dilan Kunt Ayan xwest ku wezaret vê rastiyê demildest bidawî bike. Li Amedê jinan şiddêdaran çandin jinek û pêşengta têjayê hatin bahev li parka heftû pêncan ya li navçeya Peyaza Amedê şitil çandin. Endamên Dem Partî jî di çalakiyê de amade bûn di çalakiya çandina şitilîndaran da gelek caran duruşmeyên jin jiyan azadî hat berskirin piştî çandina şitilan jinan govendgirî da. Zozanên hesandinê îcarjî ji bo barêgeha leşkerî tê talankirin herema hesandinî ya navçeya Amedê lîcê ji bo barêgeha leşkerî tê talankirin. 15 rojên ku bi vê mabez texebatên çêkirina riyan tê kirin. Welatiyan ji bo sekinandina vê talana ku dewleta Tirk pêk tîne çalakî li darxistin. Şênên herêmên rêxistina partiyên siyasî û endamên komele ekolojiyê çûn cihê xebatê. Li ser vê leşker û cerdevanên li deverên bilind bicih bûne. Şêniyên gund jî nerazîbû nîşandan û gotin di serdemeke qala çareseriyê tê kirin de baregehên leşkerî tên çêkirin. Em dixwazin ku xebatên çêkirina riyan were bidawî kirin. Heke van xebatan nedin rawestandin em ê çalakiyên xwe li dar bixin. Ji rêveberên hêzên ewlekariya Hundirûn Abdurrahîm Hesen Enter diyar kir ku di dema operasyonên ewlehiyê de şaneyên çeteyên Daişê hewl didin delîlên tevgerên xwe veşêrin. Enter ji bo ewlehiya herêmê banga tevkariyê li şêniyan kir. Ev gava ku heta avêtin di hundirê kampê de yani tişekî neveşartî tişkî eşkerê hereketên wana heye neşatekî xelaya heye ev ji hundir dil gorî agahiyê hatine girtin yan didwa ji kesê ku muhaweleyê revê dikirin
آگاهی جوان کساجی هات گرتن انو حرکت دهندری قامپید جنوبر نشاط وانا جبوی جاردی کاری تندی هم دهندری قامپید هم جبو کار به خطری درباسی جدروی قامپی بکن هات دین بری آنکاجیش خو حمله دست بی عین که وان حرکات هندرده دریا تیگهشتنا مثلا فیزیکی چندنا فیزیکی یا آگاهینا یا نشاط نخویانی دهندرده جار جارا ریشی نقطانی ضعیف هم ين أصيشي هم ين كارين خدمة مدني هم ين منظمات يعني أفضل نقطين بالكيش دبون إنه نشاطك بوي بربجع قالك باش در باس دبي همي كوني كو جمان بون هاتو كنترول كرن هم هي جو كنترول بردوامه يعني جو أو نشاط طوان بيتر برفرهنا بأمكارهم بيشاوي بقرن هدف اساسی جی اوه مثلا روجا دست بکه دفیزی کسی بیانی ده یه مهاجرات داد بیشن یودرد هات دست بکرن ایرو لفیزی هفته هات دست بکرن وقت حتی آنها که هینا بردوامه طبیش خواهد حمله دست بید که اوانا جی همی بلگه کسن خواهی ولی او جیوانا برنگی که دسترینن یعنی برنگی که ودشیرن یعنی اوایا حمله ده بچه پیشیا گاوه که بوکار من خطری باویجن هدف اساسی پیشاوی یعنی منع الخطر جو خطری چه نبه تکیلین رهات او تهران و اگربست لغزای روجوان روزنامه عربینه روزنامه العرب تکیلداری سردان امیر عربستان سعودی خالد بن سلمان بو تهران او هفدیتین وینگل ریبر اولی ایران علی خامانی او هجمارک رایدارن لشکری نویسی روزنامه سردان وکه گوهرتینه که سرکه تکیلین ریاد او تهران ده نرخان تو گود اف سردان دیدمه که کو باندورا ایرانی هرمی به پاش که تیده هادیه گرن ناونیشان پیواجوی نویا تکیلین اوه کو تهران باوریا خواه به پیمان دستوردانا کارن ناوخویی ین ولاتا بینه روزنامه الخلیجیا امارات جی بالکشانسر آستنگین دومدار ین لپیشیا اگربست غزای او هاگود آلین علاقدار پیشنیارین دجبری هف پارودکن اف جناکوکین دجوارین دنابر آرمان جنوانده نشان ده اسرائیل به سرکاتیا بنیامین نتانیاهو ده به اصراره اف جدیده خویاکن که آرمان جهول راکرنا حماسه روزنامه الخلیج درباره فلسطینی ده جوهات بیجه فلسطینی لهفگرنه که گشتی کو به چاره سریه داوی پیشنیار دکن آنگو دخوازن توایی گرتین هر دو آلیان بین بردان و ارتشا اسرائیل به تمامی غزایی در بکوه روزنامه القدس العربی جی جیدا پیشنیار سروکی آمریکا دونالد ترامپ یا وگوهستن خلق غزای و دبیجه هودانه که جبو والاکن غزای جنشتجی نوی الحاق کرنا غزای و تواتیا فیرکرنا سینورین اسرائیلیه آرمان جبه پیواجوی آواکنا دولت اسرائیل یا مزنه او جگه فکه مزن یا لسر آشتیا هرمی و نفاییه لیدر کاتولیکان پاپا فرانجوس جانا خوش دستا دیرا کاتولیک راگهاند گو یکمین پاپای نه اوروپی پاپای 2266 پشت 10 سالنج رفورمن ویرک جانا خوش دستایه واتیکانی دیار کر کو روژک پشتی درکتنا جشانشینا بازیلیکا آسیس پتروس پاپا فرانجوس 21 نیسان روژا یکشنبه مر فرانجوس کو 17 کانونا 1936 ل بونس آیرسی جمالبات که ایتالیایی جدایک بو ده 22 سالیا خوده تevli nava tarikata cizvitan bu ku dinizmiye diparize veke serpiskopos derfeten teybet kabul nekir u jiyaneke sade tercih kir Francos vizyoneke navne teveyi pejrand ku bala xwel ser miroven jinediti ve dahatın Serdana Lampedusa گر او کوچبر لواتیکان کر میوان به وی رنگ مجارا پنابری خس روژه و بنگین آب پاپا تیه. دیلونا 2023 ده سردانا لباجار مارسیله فرانسای ده اف داخویانی دابو. امن آسته که گیهشتنا هف شارستانی نه چاندا مروانی خوشک و براتی و جداهی بافرینه. فرانجوس کو به هلوستا خویا پیشوروجی دهات ناسکرن سال 2015 انسیکلوپدیا لوداتو سی وشاند کو بانگا پاراسنا مالا میا هف پاردکر اف پیمان سال 2023 نو کر و لهمبری زحمتین هاویردوره دمجارا برپرسیاریا کولکتیفته اصرار کر
Di sala 2015 de li taxên dezavantaj Napoli bi adaletiya aboriyê şermezar kir û got eger mehê 600 euro bê xezençkirin navê vê koletiye mêtingeriye nebûna karekî bi dayîna mûçeyan a bi durustî rometa me ya mirovaniyê tune dike. Li gel pirsgirêkên xwe yên giran ên tenduristiyê jî Francûz wezîfeya xwe dewam kiribû. Bele godan jemen û çênî roj pêşkêş kir ji bo guhdarkirina wê spas ana xatirê we demiş.